Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê gulpê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Sêzdehê heyva Remezanê ji sala 1441 ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhî selatu weselam got şeşê heyva Gulanê ya ji sala 2020 a roja çarşemê li gundê Xelîla ê navçeya Kerboran bajarê Mêrdînê li herêma Torê em vê weşana ha zindî dikin gelî temaşevana. Em îro jî dixwazin hinek ayetê Qur'ana pîroz ji wan ayetê Rabbul Alemîn ku zehf nayênne ziman, wan ayetê ku hatine veşartin û nayênne bikaranîn û me misilmana me dev ji wan ayeta qeriyaya û me terka wan kiriya û wan ayetê ku Ji tirsa ku xeyrê muslim ê ne musliman ku aciz nebin û dilê wan nemênê em van ayeta ku diveşêrin. Gelek alimê îslamê li mizgefta bê, di cimeta de bê, li devera, li ser televîzyona, li ser înternetê ku van ayeta nayênne ziman. Kayî dibê ji ber çi nayênne ziman? Yan ji tirsa nayênne ziman Yan ji wextê ku îdî wê menfîetek ji destê wa herê ji wê lomê ji wê nayên ne ziman. Em dixwazin wan ayetê Rabbul Alemîn ku hatine veşartin û hatine jibîrkirin, hatine windakirin em wan bên ne ziman. Çima? Lewra wextê ku ev ayet newne ziman, newne eşkerekirin, newne gotin, em wa veşêrin, em jî dibine weke wan alimê fileh û yehûdiya ku di zemanê Pêxember de aleyhî selatu weselam wan alimê yehûdiya û alimê fileha ew wesf û nîşanê ku Xwedê Teala di Tewrata wan de û di Încîla wan de gotibû di derheqê Pêxember de. Îdî alimê yehûdiya û fileha Ew ayetê Tewrat û Încîlê ji miletê xwe diveşartin. Wextê ku ji milet neveşartibana, wê miletê wan îman bi pêxemberê dawî Hezretî Muhammed anîbana aleyhîsselatu weselam, wê îman bi Quranê anîbana, wê îman bi Xuda û pêxember û roja qiyametê anîbana. Lê belê ji ber ku alimê Yehûdiya ew ayet diveşartin û difrotine bi menfîeteke dunyewî, Xwedê Teala bê çilo lewme li wa kir û got ezab ji wa re heye û got zikê xwe dadigirine ji agir. Xwedê Teala behsa wa bi neqencî kir. Haydî got em jî alimê Îslamê wextê ku em ayetine Quranê em bê em ê veşêrin, em ji tirsa hineka em van ayeta em nabêjin, got em bêjin wê menfîet ji destê me çê. Wexta ku em wilo bikin em jî dibine Weke wan alimê filaha û weke wan alimê yehûdiya. Ha îd em dixwazin îro jî çend heb ayeta em bi bîr bênin wan ayetê ku zehf li camiya û di televîzyona de nayên negotin em dixwazin wan ayeta bi cî bênin. Ayetê Quranî ne piştî ku Rebbê me gotiya mecbûr e em jî bêjin. El hequ min rabbike heqî ji cem Rebbê te ye yanî tişta ku ji cem Xwedê hatibê hemû heq e. Dibê ku werê gotin, Înnallaha la yestehî minel heqî, Xwedê Teala ji eşkerekirina heqiyê fihêt nake û fedî nake. Xwedê Teala dibê wela texşewin nase wexşewnî, ji însana netirsin, ji min bitirsin. Yanî nebê wela ez vê ayeta Xwedê nabêjim. Wê ew însan zerarekê bide min, wê belakê bêne serê min, wê menfîetekê ji destê min qut bike. Ji însanan netirsin, ji min bitirsin. Ji sûretê Tewbe ayeta hîvdeha û hîjdeha em dixwazin bi bîr bênin û hinek ayetê ku îdî pê ve eleqedar in. Îdî gelî temaşevana bila xêra we bê vê weşana zindî hûn jî bi hevalê xwe re parve bikin, hûn jî ji hevalê xwe re bişênin. Bila ew jî pê agahdar û xeberdar bibin. Sebebê nizûla wê ewil em zanibin. Sebebê nizûla vê ayetê ji sûretê Tewbe ayeta hîvdeha û hîjdeha ji bo wî çi hatiye? Di herba Bedrê de herba ewil ku di navbera Mislimanan û muşrikê Mekkehê de ku çê bûbû, piştî ku Misliman hicretî Medînê kirin, piştî wê bi salekê û êdî di navbera Mislimanê û muşrikê Mekkeyê de herbek çêbû, êdî di wê herba Bedrê de gelek Girregir û serok û pêşîvanê muşrika bûne esîr. Hatine esîrkirin. Mislimana wan esîr kir û di nav wan de Ebbasê kurê Ebdulmutalib jî hebû. Ebbas apê pêxember hê misliman nebûbû. Evane esîr ketin destê mislimana de gelekê serok û pêşîvanê muşrika. Îdî hinek hevalê pêxember Eshabîne Pêxember aleyhîsselatu weselam çûne cem van muşrikan û behsa wan bi neqencî kirin, got hûn muşrik in, hûn e nabaş in, hûn e xirab in, hûn îbadet ji Rebbê alemê re nakin, hûn jê re şirîka çêdikin, hûn li pey dînê bab û kalê xwe diçin, weş xwe re qanûn û nîzamek we çêkiriye. Behsa neqenciyê wan kirin. Behsa nebaşiyê wan kirin. Eliyê kurê Ebû Talib Îdî Eliyê kurê Ebû Talib wî jî bela xwe li Ebbas da. Ebbas jî apê wî ya. Got çima hûn tên bi pêxember re bi Resûlê Xwedê re hûn herbê dikin we eqrebatîtî we qut kiriya û behsa wa bi neqencî kirin. Hezretî Elî biraziyê Ebbas a. Ji apê xwe yê Ebbas re ku hingî îman nanîbû, Ebbas jî bûbû esîr. Di wê herba Bedrê de ketibû destê misilmanan de esîr. Îdî Ebbas jê re got, Ebbas ji Elî re got, Yaw got heme hûn behsa neqenciyê me dikin, ê got de ka behsa başî û qenciyê me jî bikin. Got hûn qenciyê me diveşêrin û hûn behsa neqenciyê me dikin. Ma hema qenciyê me nînin. Ebî Ebbas yanî van muşrikê Mekkeyê apê pêxember hingî Ebbas hê ku îman nanîbû. Ebbas got ma qey qenciyê me nînin. Hûn qencî û başiyê me hûn diveşêrin û hûn behsa neqenciyê me dikin. Yanî got em şirîka çêdikin û em li peyê dînê bab û kalê xwe diçin û em ji pût û seneman re îbadet dikin û em dînê Xwedê qebûl nakin, em pêxemberê Xweda qebûl nakin. Yanî got hûn behsa va dikin, got deka behsa qenciyê me bikin. Êdî Mislimanan ji wan re got, got ma qey qenciyê we hene? Got qenciyê we nîn kî? Ka çi qenciya we heye? Got belê got qenciyê me hene. Muşrikên Mekkeyê ew ê esîr di destê Mislimanan de got belê got qenciyê me hene. Got qenciyê me got mala Xuda, Kabe, got li cem me ya, got em wê temîr dikin, em guhdarê wê nin, em wê muhafaze dikin, em Kaba, Kabê em perde dikin. Kabe, Beytullah, perda wê heye. Got em perda wê guhdarê wê ne, em perdê jê re çêdikin, em paqij dikin. Haciyê got ji devera werin em avê didine wan, xwarinê didine wan, em esîra ji esaretê xilas dikin. Yanî ev jî behsa va qenciyê xwe kirin. Rast e, muşrikê Mekkeyê Digel ku îman bi Rebbê Kabeyê, bi Rebbê alemê, bi pêxemberê Xuda, bi dînê Îslamê, bi şerîeta Xuda, bi qanûna Xwedê, bi kîtaba Xwedê, digel ku îman û bawerî pê netanîn jî, lê belê guh didana Kabê. Kabe ava dikirin, temîra wê dikirin. Haciyê ku li ser dînê muşrika Ê berê beriya Îslamê jî ku dihatin, kî hatibane wê derê, av didane wa, xizmet ji wan re dikirin, alîkariya wa dikirin. Ya ku ev jî qenciyê me ne. Êdî li ser vê yekê Rebbê Alemê ev ayet şiyan ji sûretê Tewbe ayeta hîvdeha û hîjdeha şiyan redda wan kir û wan li virê quliband. Wa digot em temîra Kabê dikin, mala Xuda Kabe Û digot em temîra wê dikin. Vêga baweriya muşrikê Mekkeyê bi hebûna Xuda hebû. Bawer dikirin ku ev Kabe mala Xwedê ya. Lê belê çima êdî Xwedê Teala dibê hûn bûne kafir hûn muşrik in. Ji bo ku şirîk ji Xuda re çêdikirin. Yanî li hember qanûna Xwedê qanûne din çêdikirin. Qîma xwe bi qanûna Xwedê bi şerîeta Xwedê netanîn. Êdî Xwedê Teala got ma kane lil muşrikîne en ya'muru mesacidallahi. Got, Muşrik mala Xwedê, mizgeftê Xwedê ava nakin. Temîrata mala Xwedê nakin. Malên Xweda, mizgeftê Xwedê temîr nakin. Yanî wilo dibêjin jî vira dikin, derewa dikin. Muşrik mizgeftên Xweda temîr nakin. Û şahidîne ala enfusihim bilkufrî ew bi xwe jî şahdibûnê didin bi kafirtiyê. Yanî ew bi xwe behsa wa pût û senemê xwe dikin, Lat û Menat û Uzza behsa wa dikin. Ulaîke ha avan muşrika habitat a'maluhum emelê wana tiştê ku dikin hemû dişewitê, hemû pûç diçê. Ve hum ve fin narî hum xalîdûn û ewana ve fin narî hum xalîdûn û di agirê cehenemê de jî wê ebedî bimênin. Vêga Wa li cem xwe wa digo em qencîna dikin, em tiştine baş dikin. Qenciya wa çi bû wa ji xwe re dihesiband. Digo em temîra Kabê dikin. Em perda Kabê çê dikin, em paqij dikin, em dişon. Haciyê ku werin em avê didine wan û gelek xizmetê wilo. Êdî xwe Teala got ev tiştê ku hûn dikin, ev emelê we hemû dişewitin û ji vê re nayê gotin temîrat. Temîra mizgefta, avakirina mizgefta ne ew e ku tu dîwarê wê saxlem kê, tu dîwarê wê înşata wê çêkê. Temîra mizgefta ew e ku tu bihêlê ew camî wezîfa xwe bibînê. Wextê ku ew camî, ew mala Xwedê wezîfa xwe nebînê, Bila ji zêr û zîv jî ava bibe, tu feyda wê nîne. Tamîrat ew a ku di mala Xwedê de zikrê Xwedê were kirin. Di mala Xwedê de taet û îbadet û teslîmiyet ji Xwedê re were kirin. Di mala Xwedê de talîma dînê wî were kirin. Yanî mala Xwedê, mizgeft, camî wek mektebeyekê, wek talîmgehekê, wek unîversîteyekê bê. Ku di wê mala Xwedê de, wekî ku mizgeft mala Xweda ye, divê ku di mala Xweda de dînê Xwedê bi tenê were elimandin. Di mala Xwedê de mesaja Xwedê, qanûna Xwedê, Quran, hedîs, ayet hemû wene gotin. Taet û îbadetê ku Xwedê ji me dixwaze hemû di wê camiyê de were kirin. A avakirina mizgefta bi vî hawayî çêdibe. Ne awa ku tu mizgefteke înşaata wê tu rake û tu xweşik bike û tu saxlem bike lê tu nehêlê di wê camiyê de ayetên Xuda hemû werne gotin û tu nehêlê ku di wê camiyê de taat û îbadet bi timametî ji Xudê re were kirin. Di wê camiyê de qanûnê beşerî, siyasetê beşerî, propagandayê partî û siyasetê qanûn û dewletê însana ê beşerî were kirin. Ev Nebû êdî mala Xwedê. Ev nebû avakirina mizgeftê. Wekî ku ew der camî mala Xweda ye, divê ku ji dînê Xwedê tenê pê ve ti dînê dî, ti qanûnê din, ti propagandayê din, ti tiştê din newê gotin. Di sûretê Cin ayeta 17 yan 18 ye, niha baş nayê bîra min. Ma Xwedê Teala dibêje çi? Ve ennel mesacide lillahî, muheqeq mizgeft û camî heyî ji Xweda re ne. Fela ted'u ma'allahi eheden, Di mizgefta de bi Allah re îbadet û taet ji ti kesî dî re nekin. Yanî hûn bi em ê di camiya de, di mizgefta de, em ê di tişna de behsa Xwedê jî kin û di tişna de em ê behsa qanûnê xwe û propagandayê xwe yî siyasî û qaîde û quralê ku me danî em ê behsa wa jî bikin, ev hingî we ew bi Xwedê re we kirine şirîk. Divê ku di mala Xwedê de ji Xwedê tenê pê ve ji ti kesî dî re îbadet newê kirin. Ha êdî ev tişta ku hûn dikin ey muşrikê Mekkeyê we digo em Kabeyê temîr dikin, kevirekî ku jê ket, dîwarekî ku xira bû em çê dikin, temîr dikin, perda Kabeyê em muhafaze dikin, em nû dikin her sal çiqa kevn bû rizî li ber tavê em yeke nû çê dikin, em wê dişon paqij dikin, avê didine haciya. Yanî avana ne tamîrata mizgeftê ya. Tamîra mizgeftê ne bi vê ya ya. Tamîrat ew e ku wezîfa xwe bibînê. Weke niha te dît dewletê dinyayê dewlet daîresiyê wan hene, hikûmet qonaxiyê wa hene. Di wan hikûmet qonaxiya de, di wan dewlet daîresiya de qaymeqamlik, walîlik, nifûs, bê çi êdî welhasil qurûmê dewletê, bînayiyê dewletê di wan de ku ew wezîfê dewletê wetê ku newne kirin. Çiqa ew avayî saxlem jî bê û qenc jî bê û nû jî bê û xweş jî bê, luks jî bê, lê wextê ku ew wezîfê dewletê, ew îş û karê dewletê di wan hikûmet daîresî de, di wan hikûmet qonaxî de newê kirin, ka îdî dewlet wê qîma xwe bênê? Bû ji çira? Tu feyda wê nîna. Haydî camî jî, avakirina camiyê ne ew e ku tu înşata wê çêkê û tu xweşik bikê û tu bixemilênê û tu filan bikê û hema rojê pênc cara tê de here li mêj bike û xilas. Wezîfa camiyê, tamîrat û avakirina camiyê ne bi vana ya. Got çi tê de werê kirin? Zikrê Xuda tê de were kirin. Zikrê Xudê çi ye? Quran a. Yanî Qurana Xuda navekî Quranê ez zikir. Ala bi zikrillahî tatmainnul qulub. Tê Xwe Teala dibêje qelb bi zikrê Xuda mutmaîn dibin. Yanî tu wê Qurana Xudê, wê kîtaba Xudê ji serî heta binî Tu hemûkî karibê di wê camiyê de tu bêjê. Tu xelkê bielmênê wê Quranê. Tu mana wê, qanûnê wê Quranê tu ji xelkê re bêjê. Tu bênê ziman. Nebê tu bê wela ez ê di camiyê de behsa hinek ayeta bikim, hinek hedîsa ez ê ênime ser ziman, lê ez hinek ayet û hedîsa ez nayênim. Weke vê ayetê. Ha ev ayetê ku niha em ê bêjin, ev ayet di camiya de nayêne xwendin. Di televîzyonan de nayêne gotin. Ayetê ku wê kafir û muşrik pê re hesis bibin, wê pê adiz bibin, van ayeta ti alimê îslamê vana nayên ne ziman, di televîzyona de, di camiya de, li vir û devera din nabêjin. A ya wextê ku em nebêjin em jî dibine weke wan alimê fileh û yehûdiya ku hinek heqîqetê Tewrat û Încîlê ji milet diveşartin. Kîjan heqîqetê Tewrat û Încîlê diveşartin? Ew wesf û nîşanê Muhammed aleyhî selatu weselam ji miletê xwe diveşartin îdî lomanê miletê wan zafê wa îman bi Muhammed netanî û bi Quranê netanî. Naxwe muşrik çênabê muşrik malên Xuda mizgeftên Xuda ava nakin û ji xwe ew bi xwe şahidebûnê didin li ser kufra xwe. Avanê wa emelê wa kirinê wa tev dişewitin û ew qenciyê wan li axiretê ti feyde ji wan re nînin û di cehenemê de di agir de wê ebedî bimênin. Naxwe kafir car carna qenciyê bikin jî ev qenciyê ku hal û seresere dikin piştî ku îman û baweriya wan bi Xuda nîne, qanûnê Xudê, şerîeta Xudê, Qur'ana Xudê qebûl nakin. Qencî ne vir de wê de alîkariyê ji xelkê re bikin, xizmeta xelkê bikin, nan bidine xelkê, avê bidine xelkê, xwarinê bidine xelkê ji vê re nayê gotin qencî. Ew qencî hemû dişewitê. Ê naxwe kî malê Xuda ava dike? Kî mizgefta ava dike? Got, Înnema ya'muru mesacîdallahî, Mizgeftên Xuda ava dikin. Yanî wezîfa mizgeftê di dinê de kî? Men amene billahî wel yewmil axirî, Yê ku îman û bawerî bi Xuda û roja qiyametê anîbê, baweriya wî bi Xuda hebe, her wekî ku Xudê xwestî. Yanî îmaneke ku Xudê xwestî, bê Xwe Teala îmaneke çilo ji me xwestiya, bawerî ke wilo bi Xudê bênin. Baweriya ku Xwedê ji me dixwaze ku çi ye? Ku em qanûn û nîzama wî qebûl bikin, ji pêxemberê wî re, ji kîtaba wî re em teslîm bibin. Wa eqame selata û ew ê ku li mêja xwe dikin, heqê wê têne ci û wa ate zekate û zekata xwe didin, ha avanê wilo camiya ava dikin. Ne behsa avakirina ku tu dîwarê wê înşaata wê bênê wir, tu çê bikê û êdî tu nehêlê ku di wê camiya Xwedê de ayetê Xwedê bi timametî were gotin. Tu camiyê sed camiyê jî tu çêkê, bi zêr û zîv jî welew tu çêkê, tu çiqa luks jî çêkê, tu çiqa mezin û asê û saxlem jî tu çêkê, wextê ku di wê camiyê de Hemû ayetê Xwedê, hemû hedîsên Pêxember aleyhîsselatu weselam, qanûn û şerîeta Xwedê bi timametî ji serî heya binî wextê ku ne wê gotin, hingî vê camiyê wezîfa xwe nedîtiye weka. Bila camîka ji darika bê, bila camiyeke ji kerpîça bê, bila camiyeke ji qirşika bê, weke wan kolkê emela ê li çolê gowlo ezêlekê kolikê ji xwe re çêdikin, bila ji wan çîtika bê, ji wan darika bê û bila ayetê Xwedê tê de werne gotin, hemû ayet ha, hemû ayetê Xwedê werne gotin, yanî sansor, Sansor li ser Quranê, ambargo li ser Quranê newê danîn. Nebe wele vê ayetê bêje vê ayetê nebêje. Em ê filan ayetê xwênin filan ayetê naxwênin. Yaw tu çima ayeta behsa li mêj û rojiyê tu dixwênê? Di televîzyonê de û di camiyê de tu dibêjê. Lê çima ayetê behsa kafira tu naxwênê? Çima ayetê behsa got bê kafira ji xwe re nekine serok û mezin tu nabêjê? Çima ayetê got bê fileh û yehûdî nabine dostê we, fileh û yehûdiya nekine dostê xwe, çima tu bi ayeta nabêjê? Çima ayeta behsa paqijiyê û temîziyê tu dixwênê, lê çima ayeta got behsa got bê muşrik necis in, ayeta got bê hakimiyet ji Xuda re ya, Xwedê Teala qîma wî nayê got kes bibe şirîkê wî, çima înil hukmu îlla lillahî bên ayetê em di televîzyona de û di camiya de em nabêjin? Ava embargo li ser Quranê hate danîn. Sansor li ser Quranê hate kirin. Naxwe kî camiyê Xwedê ava dikin? Ewanê ku îman û baweriya wan bi Xuda hebe û li mêja û baweriya wan bi roja qiyametê hebe û û li mêja xwe bênne cih û zekata xwe bidin û welem yexşa îllallaha. û ji ti kesî netirsin ji Allah pê ve. Ha evanê wilo camiyê ava dikin. Heke bira tirsa te ji Xwedê tenê bê, hingî tê camiyê ava bikê, tê heqê camiyê, wezîfa camiyê, fonksiyona camiyê hingî tê bidiyê de. Ê ku ji Xwedê tenê bitirsin. Ê em çi dikin? Em ji însana ditirsin. Em dibê ya ku ez vê ayetê bêjim wê çi were serê min? Wê filankes bixeydê, bêhvankes wê bixeydê. Dibê ku ji Allah pê ve ji ti kesî diya min netirsin. Xwe Teala ma nabêje la texşewun nase wexşewnî. Ji însana netirsin, ji min bitirsin. Ya û însan wê çi tiştekê? Însan nikarê ti tiştî ji te Zehf zehf bila te bikujê. Ê te nekujê ji xwe tê bimirê. Got ecelê te hat ji xwe tê mirê. Yanî ji kuştinê wêdetir karê çê dî ji te bikê? Bila te bavêje heps û zîndana yan te bikujê. Yan wê menfîeta xwe ya dunyewî bila ser te qut bike. Yanî ji vê pê ve wê çi ji te ke? Ma rizqê te ne di destê wa de ye, rizqê te di destê Xwedê ye. Er-rizqu alallahî. Rizq li ser Xweda ye. Ha feasa ulaîka hêvî heye ku vanê wilo en yekûnû minel muhtedîn. Ha vanê wilo a di hîdayetê de ne, a li ser riya rast in. Naxwe niha jî mesela tê gotin yaw dibê kafir ma hîç qenciyê nakin ya ma ji binî dibê kafir qenciyê nakin qey ew qenciya kafira ma wê çi pê werê yaw kafir qencîke çilo dikin? Halo avê dine xelkê, xwarinê dine xelkê, xizmeteke dunyewî, îşek û karekî ji ware dikin, menfîeteke dunyewî ji ware dikin. Ev qencî di dunyayê de Wê xwe Teala heqê vê qenciya wa wê bidê wa. Lê belê ev qenciyê wan li axiretê feyde nake. Çima? Yaw baweriya wî bi Xweda û pêxemberê Xwedê û bi dînê Xwedê nîna. Baweriya wî bi qiyametê nîna. Baweriya wî bi cenet û cehenemê nîna. Şerîeta Xwedê, qanûna Xwedê, dînê Xwedê qebûl nake. Neyartiyê bi qanûna Xwedê re dike û dibê deka êdî bila Xwedê Teala êdî ceneta xwe bidiyê da. Çilo Xwedê Teala wê cenetê bidiyê da? Naxwe xwe Teala di vir de emr û fermana me dike ku em camiya ava bikin. Yanî çilo ava bikin? Avakirina li ber çav jî yanî wilo tamîrata wê, dîwarê wê ya wilo jî nehêlê xirab bibe û bila paqij bibe û qedr û qîmet miho bidiyê de. Û her tim tê de îbadet bike û zikrê Xuda bike. Zikrê Xudê nama tu rajê tizbehekî tu bê Allah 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 Subhanallah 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 û tu di rik'et li mêj tê de bike. Zikir ne ev tenê ya. Zikir çi ya? Tu dersa ilm tê de bêjê. Dînê Xudê tê de bêjê û tu nehêlê tiştê dunyewî, siyaseta dunyayê ya van partiyê xeyrî îslamî Tê de were kirin propagandayên siyasî, propagandayê qanûnê beşerî weke demokrasiyê, weke layîqliqê, weke komunîzmiyê, weke sosyalîzmiyê, qanûnê beşerî tê de newne gotin. Ha avakirin bi vî şiklî çêdibe. Pêxember aleyhîsselatu weselam jî dibêje, dibê wexta ku we dît şexsek her tim bi mizgeftê ve wilo bi ser mizgeftê ve ya, Her tim wilo bi mizgeftê ve girêdayî ya û mizgefta ava dike. Got em dibê avakirin dibê qey hema wilo dîwarê wê çêdikin wilo înşaatekê ne avakirina wilo. We dît avakirina camiyê bi çi çêdibê? Avakirin ew a ku wezîfa xwe bibînê. Wezîfa wê çi ya? Wekî ku mala Xuda ya divê ku xizmetê ji dînê Xudê re bike. Weke niha te dît hikûmet bînasî. Dewlet daîresî, hikûmet qonaxî. Ev bînayî înşaata henê kengî dibe hikûmet qonaxî, kengî dibe hikûmet bînasî? Wextê ku wezîfê dewletê, îşê dewletê tê de were kirin bû hikûmet bînasî. Lê wexta ku îş û wezîfa dewletê di wir de newê kirin, ew nebû weke hikûmet qonaxî, nebû hikûmet bînasî. Çiqa ew xanî, ew înşaat luks jî bê, gava îşê dewletê tê de newê kirin, weke ne hikûmet qonaxî ya. Îdî ew camî çiqa xweşik û spehî jî bê, înşaata wê çiqa saxlem jî bê, wextê ku zikrê Xwedê yanî Quran tê de bi timametî newê gotin, ew weke neavakirî ya. Weke ku erebeke te hebê li ber derî bê û tu neşixulînî, di garajê de ya. Telefona te heye, çiqa telefona te qenc jî bê lê tu telefona xwe te kiriye şîfrê de û tu naşixulînî. Ya weke ku te ev telefon weke ku te wezîfa xwe nedît, wezîfa wê nehate danîn. Mesela Xwe Teala dibêje çi? Di sûretê Nûr ayeta 36 de dibê fî biyûtîn ezinallahu en turfaa ve yuskere fîha îsmuhu. Di wan malê wilo. Got Xwedê Teala emr û ferman kiriya got tê de navê wî were hildan û navê wî were bibîranîn û ser ziman û navê wî were mezinkirin. Yanî di mala Xwedê de, di camiyê de ji navê Xwedê pê ve divê ku navê ti kesî dî newê hildan. Ez werim di camiyê de behsa qebîla xwe û eşîra xwe bikim. Ez di camiyê de behsa partiya xwe û serokê xwe û mezinê xwe ez bikim. Ez di camiyê de behsa partiya xwe û filanê xwe bêvanê bikim. Ava min navê wan hilda. Min di wê camiyê de min ne navê Xwedê hilda. Min navê partiya xwe ya siyasî yê qanûnê beşerî demokrasî û layîqliq û komunîzm min hilda. Xwe Teala gotiya, divê ku di wan camiye de navê wî were hildan. Yanî qanûna wî, kîtaba wî were bibîranîn. Ha ev e ya ku wezîfa xwe dibînê. Di suretê naxwe wexta ku di camiyana de Zikirê Xwedê newê kirin. Yekî got neyêne di wê camiyê de zikirê Xwedê were kirin. Zikir, got me got zikir gelî temaşevan e, ne got îllah zikir mana tu racê tizbehekî û tu selewata bidê û tu la îlahe îllallah bêjê û subhanallah subhanallah bêjê. Zikir ne ev tenê ya. Zikir çi ya? Qur'ana Xwedê, qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê bi timametî were gotin. Yekî got nehêlê ew zalimê zalima ye. Xwe Teala dibêje çi sûretê Beqera ayeta 114 dibê we men azlemu mimmen mena'a mesacidallahi en yuzkere fiha ismuhu. Ma kî daha zalimtir e ji wî kesê ku nahêlê ku di mizgeftên Xuda da navê wî were bibîranîn. Yanî zikrê Xwedê were kirin, navê Xwedê qanûna wî were hildan. We sa'a fî xerabîha û xebatê dike ku wê camiyê ji wezîfa wê derxê. Yanî camî bi wê cihê pênc wext limêj limêja xwe bike û xilas. Yaw ka em ê vê van ayeta li ser mînberê em ê bêjin dibê na van ayeta nebêje. Ez newêrim bêjim ey melayê camiyê. Ey îmamê vê mizgeftê, tu çima van ayeta hemû nabêjî? Hema ayeta li mêjê dibêje, ya rojiyê dibêje, ya hecê dibêje, ya zekatê dibêje, ya behsa paqijiyê dibêje, ya behsa heqê cîrana dibêje, ya behsa dêwbava dibêje. Van ayeta tu dibêjî temam ser çava ev jî ayetê Xwedê ne. Van jî bêje. Ê çima tu ayetê behsa got bê La tettexizul yehuda wen nesara ewliyaa fileh û yehûdiya nekine dostê xwe. Kesê ku fileh û Yehûdiya bike dostê xwe ew jî ji wan e. Înil hukmu îlla lillahî hakimiyet ji Xwedê tenê re ye. Çima tu wê nabêjî? Çima tu van ayeta nabêjî? Kî nehêlê di mala Xwedê de Qur'ana Xwedê bi timametî were gotin û embargoyê dênê li ser kîtaba Xwedê ji wî zalimtir kes nîne. Naxwe kafir û muşrik ji xwe re qencîna dihesibênin. Ew qencî nayêne hesêbê. Mesela filaha digot çi? Wa digot em berê xwe dine rohilat ev qencî ye. Yehûdiyan jî got em berê xwe dine roava ew jî em e qenc in. Her yekê digotin em qenc in. Filah wextê ku îbadetê xwe dikin berê xwe dine rohilat, Yehûdî jî berê xwe dine roava. Îdî wa digot em e qenc in, wa digot em e qenc in. Îdî Xwedê Teala got leysel sûretê Beqere ayeta 177. Leysel birra en tuwellu wucuhakum qibelel meşriqi wel mexribî. Qencî ne ew e hûn berê xwe bidine meşriq û rohilat û roava. Naxwe qencî çi ya? Men amene billahî yê ku îman û bawerî bi Xuda anîbê, wel yewmil axirî bi roja qiyametê îman û bawerî anîbê, wel melaîketî îman û bawerî bi melaîkete anîbê, wel kîtabî û îman û bawerî bi hemû kîtaba anîbê. Kîtaba dawiyê ku Qur'ana Kerîm e, îman bi wê jî anîbê. Wen nebiyîne îman bi hemû pêxembera anîbin. Ê ey filehno, hûn îmanê bi Îsa pêxember tênin, lê hûn îmanê bi Muhammed pêxember nayênin. Ey Yehûdîno, hûn îmanê bi Mûsa pêxember tênin, lê hûn îmanê bi Muhammed pêxember aleyhissalatu vesselam hûn nayênin. Hûn baweriya we bi hemû kîtaba nîna. Kîtaba dawiyê ku Qur'an e divê ku hûn îmanê pê bênin. Ha qencî ev e. Û we atel mala qencî ew e ê ku mal bide ala hubbihî digel ku hej mal dike digel ku dilê wî bi ser mal ve ya ji bo riza Xwedê mal bide zewîl qurba wel yetama wel mesakîn bide xweyê xwe aqrebayê xwe bide yetîma bide miskîna we bine sebîl bide rêwengiya we sailîn bide xwesteka ê ku dixwazin we firrîqab Û bidê esîr û kola bindesta veqene ji koletiyê xilas bibin. Wa eqame selata. Û qencî ew e ê ku li mêja xwe bike û zekata xwe bide û wel mûfûne bi ahdîm û yê ku soza xwe tênine cih. Îza ahedû wextê ku sozek dan. Wessabirîne fil be'sai wezzerrai wanê ku sebir dikin di feqîriyê de, di nexweşiyê de, we hînel be'sî û di herbê de, wextê ku bi kafira re herb û cîhad kirin sebir û semaxê bikin. Haûlaîke ellezîne sedeqû ha ev in ê ku rast in. We ûlaîke humul mutteqûn ha ev in ê teqwadar. Qencî ev e. Van muşrikê Mekkeyê digot çi? Pesnê xwe didan yaw digot em jî avê didine haciya. Em jî xizmeta haciya dikin, mala Xwedê temîr dikin, Kabê, dîwarê wê, perda wê. Îdî Xwedê Teala got ev ne qencî ye, ev ne avakirina mizgeftê ye. Û nahêlin di wê mala Xwedê de qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê, kîtaba Xwedê were gotin, hûn dibê wela Em qenciyê dikin. Xwe Teala êdî di sûretê Tewbe ayeta nozdeha de û bîsta de dibê, Ece'eltum siqayetel haccî we îmaretel mescidil heramî Ma qey vê ava ku hûn didine haciya û li cem xwe hûn dibê em camiyê ava dikin hal û dîwarê wê temîr dikin û perda wê perda wê dişon û paqij dikin nû dikin ma hûn vê avakirina wilo hûn dikine weke kemen amene billahî wel yewmil axirî. Ma dibe weke wî yê ku îman bi Xuda anîbe û bi roja qiyametê îman û bawerî anîbe û we cahede fî sebîlillahî û di riya Xwedê de cîhad û xebat kiribe ji bo xizmeta Îslamê. Ey muşrikê Mekkehê! Erê hûn avê didine haciya. Erê hûn dîwanê Kabê hûn ava dikin. Erê hûn perda wê paqij û nû dikin. Ev nabe weke yekî ku îman û bawerî bi Xuda anîbe. Êwe hûn îman û baweriyê bi Xuda û roja qiyametê nîna. Hûn ji bo xizmeta dînê wî hûn cîhat û xebatê nakin. Hûn bi dînê wî re neyartiyê dikin. Ev û ev nabe weke hev. La yestewûne indellahî. Ev her du li ba Xwedê nabine yek. Wallahu la yehdîl qewmez zalimîn. Xwedê Teala qewmê zalim hîdayet nake. Yanî ey muşrikê Mekkê hûn zalim in. Xwedê Teala zalima hîdayet nake, hûn qewmekî zalim in. Yanî hûn nayêne di mala Xwedê de qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê were gotin, hûn şirîka ji Xwedê re çêdikin, lê hûn vê welam dîwarê Kabê ava dikin û perda wê nû dikin û dişon û em avê didine haciya, naxwe em e qenc in. Ev nabe weke hev. Ev û îman û bawerî û teslîmiyet û cîhada di riya Xwedê de nabine weke hev. Erê. Ellezîne amenû we hacerû we cahedû anê ku îman anîne û hicret kirine û cîhad kirine fî sebîlillahî di riya Xwedê de bi malê xwe bi nefsa xwe ha vana a'zemu dereceten indellahî dereca vana li ba Xwedê Teala meztir e. We ulaîke humul faîzûn ha ev in ê di kar û xilasiyê de. Berdewamiya ayetê em guhdarî bikin. Me got ayet ne hene ayet ne hene nayêne ziman. Gelek ayetê Quranê hene hatine veşartin. Yanî at Quran ne got yanî mana veşartin yanî winda bûne di Quranê de ne. Lê melayê me, alimê me di televîzyona de, di camiya de, di înterneta de nabêjin. Nayên ne ziman. Ha yek ji wan ayetê ku di televîzyona de nayê gotin, li ser mînberê di camiyê Xwedê de nayê gotin yek ji wan ayetan jî Xwedê Teala behsa muşrika dike dibê Ya eyyuhellezîne amenû Ey ehlê îmanê înnemel muşrîkûne necesun Muheqeq muşrik a necis in. A lewitîna. Nava ma lewitiye bi şirkê. Ku îman û baweriyê bi Rebbê xwe nayênin, îman û baweriyê bi îlah û Rebbê sixte tênin. Qanûna Xwedê qebûl nakin, qanûna din qebûl dikin. Weke niha te dî hinek telefon hene, ev telefonê min ho, bîlgîsyarê min ho bi carna vîrus dikeve wan de. Îdî formatek ji wan re lazim e. Ev telefona te çiqa nû jî bê, wilo bila xîşk jî li ser nebin, bila toz jî li ser nebê, azah paqij û temîz jî bê, lê vîrus ketibê nava wê de, te dît ew telefon barê wê giran dibe, ew telefon bi kêrî tiştekî nayê. Hewceyî formatekê ye. Hewceyî antîvîrus programiyê ye. Haydî muşrik jî Bê hal û tilwamêzênê cilê wa filan belkî wilo paqij û xweşik û xuya bikin lê belê nava wa a vîrûs a, a necis in. Ji wan re antîvîrûs program lazim a, formatek lazim a ku wê şirkê, wê kufrê, wê înkarê, wê bêemriya Xwedê bavêjin. û îman û bawerî û teslîmiyetê ji Xwedê re bikin hingî format ji wan re çêdibe. Hingî format kirîna. Êdî muşrik wekî din jî a necis in a pîs in. Xwe ji cenabetiyê xwe naşon, xwe tahir nakin, her tiştê genî dixwin. Paqijî û temîziya wa ye wekî din jî nîna. Ha êdî muşrik a necis in. Naxwe fela yeqrebul mescidel haram ba'de amîm haza. Piştî îsal û şûnda bila muşrik, kafir, bila nêzîkî mizgeftê û mala Xwedê bila nebin. Heta hingî kafir jî muşrik jî dihatina Kabê heca xwe li gorî dînê xwe hec dikirin. Êdî piştî herba Hudeybiyê, piştî peymana antlaşma Hudeybiyê ku êdî muşrika û pêxember bi hev re antlaşmekek îmze kiribûn, êdî Xwe Teala ev ayet nazil kir ku îsal û şûnda muşrik bila nêzî mala Xwedê bila nebin. Vêga di vê hatina muşrika ku muşrik jî dihatine Kabê, dihatine hecê hinek menfîet li misilmana dibû. Menfîeta çi li wa dibû? Tîcaret. Menfîeta tîcarê li wa dibû. Muşrik dihatin wê dirê mal didan, difirotin, dikirîn, difirotin. Îdî ji derve ve weke îtxalat û îxracat çêdibû. Bajarê Mekkeyê malûma ti şînayî û dexl û felan û bêhvan lê nebû. Yanî Mislimanan jî ji wê tîcaretê menfîetek didît. Êdî piştî vir re wextê ku Xwedê Teala got bila muşrik nêzîkî mizgeftê nebin. Êdî van Yehûdiya û filana wan a êdî ji Mislimanan re gotin, got deka êdî hûn Misliman hûn ê çawa îdare bikin? Got tîcareta we jî êdî qut bû. Ava hûn ê ji nêza bimirin. Êdî hinek Mislimanan jî wilo weka şubhe ji wan re çêbû yanî got wê çawa çêbe em ê çiro xwe xweyî kin îdara me filanê me. Êdî Xwedê Teala got we în xîftum eyleten heger hûn ji feqîriyê bitirsin fesewfe yugnîkumullahu min fazlih wê peyre Xwedê Teala we zengîn bike ji camêriya xwe ji fazla xwe înşaa heger Xwedê bixwaze. Yanî netirsin nebe wela tîcaret êdî li ser me qut bû. Yanî gava muşrik newne vê dirê, îdî wê tîcareta me qut bibe, em ê feqîr bibin, em ê ji nêza bimirin. Xwedê Teala got netirsin. Gava min xwest ez ê we zengîn bikim ji fezl û camêriya xwe. Înnellaha elîmun hekîm. Xwedê Teala bi hemû tiştî dizanê û her tiştê wî xwedî hikmet e. Naxwe niha jî mesela em misliman em dibêjin çi? Yaw em dibê ku em eleqa xwe ji NATO'yê qut bikin, em ji binê NATO'yê derkevin. Em Musluman em dibê ku em ji binê Birleşmiş Milletler û Avrupa Birliği em derkevin, em qanûnê Avrupayê qebûl nekin, wê îdî kafir wê embargoyê dênine ser me, kafir îdî wê bi me re herbê bikin, îdî Amerîka û Îsraîl dewletê kafir e wê bi me re herbê bikin, wê tîcareta me qut bibe û îdî em ê feqîr bibin, şerpeze bibin. Wala îdî em jî ji binê NATOa dernakevin, ji binê Birleşmiş Milletler û Avrupa Birliği em dernakevin. Em wilo ji xwe re hesêba dikin. Îdî xwe Teala eynen vê ji me re tênê. Yanî wexta ku hingî di zemanê pêxember de jî xwe Teala ji mislimanan re got ku bila muşrik bes wenne Kabê. Ê hingî tîcaret li ser muşrika bû. Muşrik ku dihatin Îdî tîcaret li bajarê Mekkeyê çêdibû, li Kabê, li Hecê tîcaret çêdibû, misilmanan jî ji wê tîcaretê îstîfade didît. Îdî weke ji misilmanan re şibhe çêbibe bê ka îdî em ê feqîr bibin, em ê çilo xwe xweyî bikin îdî Xwe Teala got netirsin. Got ez ê we ji fedla xwe ez ê zengîn bikim. Nexwe misilmanê niha jî bila nebe yaw got em bi ya kafiran nekin, em ji binê NATOyê derkevin îdî em ê feqîr bibin. Bila wilo nebêjin wey Xwedê Teala me zengîn bike. Ya wane em ek binê NATOyê de dibêjin me feqîr in. Ka dewletê Mislimane çî wan heye? Her tiştê wan ji derve ve tê. Ka sîlaha karin çêkin. Teknolojiya wan heye. Bilgisyara çêdikin. Înterneta wan heye. Û êdî şiyandina azmana. Na her tiştê me ji dev ji nav kafira dîse tê. Ka tu di binê NATOyê de yî? Ê ka NATO çi ji te re kiriya? NATO te weke kolekî ji xwe re dişixulînê. Dewletê NATOyê Amerîka û Îsraîl, Îngiltere, Fransa, Rûsya, Rûsya ne di binê NATOyê de ye lê ew jî dewletê kafira ye. Wê her tim her sal herin bi dewleteke misilmanan re wê herbê bikin. Afganistan îşgal kirin, Iraqê, Libyayê, Sûrî, Yemenê wê her carê dewletê Amerîka Yê NATO'yê wê herin bela xwe li dewleteke misilmana bidin û wê bakine va dewletê diyê misilmana, dewletê misilmana ê rojhilata navî hemû di binê NATO'yê de ne. Îdî bê we ne arî ma. Ê de ka bira rojekê Amerîka jî werê alî te. Nayê alî ma. Ha. Sûrî ma ne di binê NATOyê de bû, ma xira nebû. Di ev qat dewletê dewletê Musulmana ana di feqîriyê te na. Ana binê zulmê de na. Êdî hey wê dîsa Amerîka hincetekê li we bênê. Êdî naxwe ji niha ve bê em ê ji binê NATOa te derkevin. Em ê ji binê Birleşmiş Milletlerê te derkevin. Em em qanûnê Ewropayê û kafire em naxwazin. Wê xwe Teala me zengîn bike. Mesela Rabbê alemê di suretê Tewbe de suretê Tewbe ayeta 27 29 mesela evan ayeta li her deverê nayêne gotin. Ev ayet hatine veşartin, nayêne ser ziman. Di televîzyona de, di camiya de, di înterneta de tu mala van ayeta nabêjin. Evan ayeta hatine windakirin. Yek ji wan ayetan Xwedê Teala mêzene dibê muşrik necis in. Kafir a lewitîne necis in. Fillah, Yehûdî, muşrik ê ku qanûna Xwedê qebûl neke, şerîeta Xwedê qebûl neke, pêxemberê Xweda, dînê Xwedê, Îslamê ji xwe re dîn qebûl neke, evana kafir in, muşrik in, necis in. Xwedê Teala dibê bila nêzî camiyê we nebin. Ê de ka bêje. Bêje bê bê fillah û Yehûdî û muşrik û kafir a necis in. Newêrin wilo bêjin. Dibê wê aciz bibin, wê dilê wan mênê. Xwe Teala berdewamîya ayetê dibê çi? Dibê qatilul lezîne şer bikin, herbê bikin bi wan kesê ku la yu'mînûne billahî wela bil yewmil axirî. Ewanê ku îmanê bi Xuda û bi roja qiyametê nayênin, ha bi wana re herbê bikin. Û wela yuherrimûne ma herremallahu we resûluhu û tişta ku Xuda û Resûlê wî heram kirî wê qebûl nakin. Tişta ku Xudê got heram a, dibê ku ew jî bê heram a. Tişta ku Xudê û Resûlê wî got ku heram heram ya got ku helal helal. Naxwe ew ê ku îmana we bi Xuda û qiyametê nîna. Û heramiya Xwedê, tiştê ku Xwedê û Resûlê wî heram kiriya û ew jî heram nadêrin, wê heramiyê qebûl nakin. Û wela yedînûne dînel heqî û dînê heq, qanûna heq xwe pê nagirin, yanî Îslamê ji xwe re dîn qebûl nakin. Ha bi vayê wilo re şer bikin, herbê bikin. Mezê xwe Teala bê çilo emrê me dikê dibê li mêj bikin, eqîmus selat, li mêja xwe bikin, atuz zekat, zekata xwe bidin. Eynî wilo Xwedê Teala di vê Quranê de emrê me dikê dibê wan kesê ku îman û baweriya we bi Xweda û roja qiyametê nîna û heramiyê Xwedê û pêxember tişta ku Xwedê pêxember heram kiriye wê heramiyê qebûl nakin û dînê heq xwe pê nagirin, dînê heq ji xwe re dîn Na, nakin. Got kîn in? Bi wanan re şer bikin. Ew kîn in? Mînellezîne ûtûl kîtabe. Bi wanê xwedî kîtab re, ê ku Xwedê kîtab şandibû beriya me, beriya Quranê, beriya Muhammed Xwedê Teala kîtab ji kê re şandibûn? Ji fillaha re û ji Yehûdiyan re Xwedê Teala Încîl û Tewrat şandibûn. Lê piştî Tewrat û Încîlê Xwedê Teala Kîtaba dawiyê Quran şiyand, pêxemberê dawiyê Muhammed şiyand. Divê ku îmanê bi vana bênin. Xwedê Teala hê di Tewrat û Încîlê de gotibû. Xwedê Teala hê di Tewrat û Încîlê de ji wan re gotibû, Pêxemberê min î axir zeman wê were, navê wî ev e, ev e, nîşanê wî ev in, ev in. Îmanê pê bênin. Lê belê alimê Yehûdiya ev ayet ji miletê xwe diveşart. Alimê Fillah û Yehûdiya ev ayet diveşartin. Îdî Xwedê Teala dibê vanê wilo dibê vanê wilo bi wan re şer bikin. Ew ê ku dînê heq, dînê Xwedê, Îslamê qebûl nakin û baweriya we bi Xweda û roja qiyametê nîna û tişta ku Xwedê û Resûlê wî heram û qedexe kiriya qebûl nakin ji xwe re ew jî heram nadêrin, bi wana re herbê bikin. Bi muşrikan re, bi filaha re, bi yehûdiya re, bi kafira re, yanî ê ku vê qanûnê, vê şerîeta Xwedê ji xwe re qanûn qebûl neke, dibê gelî mislimana bi wana re herbê bikin. Bi wan re herbê bikin, bikin, heta yu'tul cizye de an yedin, heta ku cizya xwe, vêrgiya xwe bidin bi dest. Û wehum saxîrûn, wilo rezîl û riswa werin vêrgiya xwe salê carekê bidine dewleta Îslamê. Ev vêrgî jî wê ji kê were standin? Yan wê dînê Xwedê qebûl bikin, şerîeta Xwedê yan wê qebûl bikin, îmanê bi Xweda û roja qiyametê bênin. Tişta ku Xwedê û Resûlê wî heram kiriye ew jî wê heram kin. Dînê heq ku Îslam e wê ji xwe re dîn qebûl bikin yan na wê cizya xwe bidin. Vêrgiya xwe salê carekê. Êdî wê kî vêrgiyê bidê? Zilamê wan wê vêrgiyê bidin. Yê îxtiyar, zarok, pîrek, ê seqet evane vêrgiyê nadin. Evanê din wê vêrgiya xwe bidin salê carekê. De êdî bê dewleta îslamê bê çi qerar da salê çiqas vêrgî ji wa stan wê bistênê. Ma niha dewletê dinyayê hemû vêrgiyê ji miletê xwe nastênin. Yaw ereba min heye salê du cara ez pûlê erebê vêrgiyê erebê dirazênim. Ez ne razênim ereba min der nikarê wê dest deyne ser ereba min. Divê eksoz pûlî. Ez ji te re bêjim sîgorta erebeyê em ê dirazênin. Fennî muayene vêrgîsî. Salê du cara pûlê erebê hene, vêrgiya erebê heye. Vêrgiya xaniyê min heye. Vêrgiya erdê min heye. Vêrgiya dikana min heye. Ez diçim qajikî ji dikanê dikirim vêrgiya wê heye. Ez kêlokek bacan, sêv û pirteqan dikirim. Vêrgiya wan heye. Ya wan me vêrgî û vêrgî û vêrgî. Ê dewletê dinyayê hemû vêrgiyê nastênin ji miletê xwe. Çima distênin? Çima kes ji vê re nabê tiştek? Lê wextê ku dewleta îslamê ji van kafira vêrgiyê bistênin dibê ma çima vêrgiyê distênin? Ew jî vêrgiyê ji pîreka nastênin, ji zaroka nastênin, ji kal û pîra nastênin, ji ê seqet û ê nastênin, ê wekî dî ji bayê dî bistênin. Yan wê dînê Xwedê ji xwe re dîn qebûl bikin. Wê îmanê bi Xweda û roja qiyametê wê bênin. Tişta ku Xwedê heram kiriye ew jî wê heram qebûl bikin. Yan na wê cizya xwe bidin. Got bê wela em îslamê qebûl jî nakin û em cizya xwe jî nadin, îdî hingê ware were herb. Îdî em ê ware herbê bikin. Dê yan ew ê me kujin yan em ê wa bikujin. Ya dibê ma çima wê hinek cana hinek dibêjin ya ma çima kafir em ê bare herbê bikin bila ser dînê xwe bin em ser dînê xwe bin. Ya dîn mana qanûn e. Li ser erda Xwedê qanûneke tenê heye, Îslam, şerîet, Quran. Ya çêdibe ku li erda Xwedê qanûneke din jî were qebûlkirin? Qîma Xwedê nayê. Weke niha her dewletê dinyayê anayasake wa heye. Her dewletek beyreqeke wa heye. Her dewlet qanûn û nîzameke wa heye. Her dewletê dinyayê başbeqanekî wa, cumhurbaşkanekî wa heye. Mecliseke wan heye. Qîma wê dewletê tê ku hinek ji derve we werin bê em ê vê anayasa ta em ê qebûl nakin em ê anayasa kedî çêkin. Qîma wê dewletê were na. Ew dewlet dibêje ku tu vê anayasaya min qebûl nekê, bêza ew dewlet jî însanekî weke te ye. Dibê ku tu vê anayasaya ku min çêkirî tu qebûl nekê, ez ê te teror îlan kim. Ez ê te bikujim, te ceza kim, te bikime hepsê de û te bikujim jî. Yek were mala te, quralê mala te qebûl neke. Ya tê bê tê mecbûrî quralê mala min qebûl bike yan here derkeve ji mala min. Ne wilo. Qîma me wê were ku yek ji derve ve were qanûna û nîzama û quralê mala me çêke. Na. Qîma me nayê. Ne wilo. Ha qîma Xwedê jî nayê. Xwedê Teala jî dibê erd erda min e, Welillahî mulku semawatî wel erzî. Mulkiyeta erd û asîman a, yonetima erd û asîman a ji Xuda re ya. Ve huwellezî fis-semai îlahun ve fil-erzî îlahun. Ew Xwedayê ku li azmana jî îlah ew bi tenê ya. Îbadet û taat û teslîmiyet ji wî re tê kirin û di erdê de jî îlah ew bi tenê ye. Yanî li ser rûyê erdê jî ji wî pê ve îlah nînin. Yanî ji wî pê ve yekî ku qanûn û nîzama çê bike nîne. Naxwe êdî Xwedê Teala dibê vanê ku îman û baweriyê bi min nayênin, bi roja qiyametê nayênin û heramiyê min heram qebûl nakin û dînê min yê heq ku îslam e ji xwe re dîn qebûl nekin dibê bi wan re herbê bikin, bi wan re şer û pevçûnkê bikin bikin. Heta ku cizya xwe bidin. Yanî vêrgiya xwe bidin. Niha ke cizya xwe dan em ê bê dîsa li ser filehtiya xwe, li ser yehûdîtiya xwe bin, dîsa li ser dînê xwe bin. Lê bi şertê ku hûn ji qanûnê îslamê re, ji dewleta îslamê re hûn teslîm bin, hûn li ber dewleta îslamê nerabin û dîsa li ser filehtiya xwe û yehûdîtiya xwe bin. Dîsa taat û îbadetê xwe li ser dînê xwe bikin. Lê belê bi şertê ku hûn li ber dewleta îslamê ranebin. Û hûn ê salê carekê jî vergiya xwe bidin. Ha got we da em eleqa xwe bi we nayênin. Lê welan got em vê jî qebûl nakin, îdî em ê bora herbê bikin. Ha em vê ciziyê ji bo çi didin, çi ji bo çi distênin? Gava van kafira ciziya xwe dana. Gava van kafira cizya xwe dane dewleta Îslamê, vergiya xwe dane dewleta Îslamê, êdî dewleta Îslamê yê wan muhafaza bike, yê guhdarê wa bê, yê wa hîmaye bike, nahêlê yekî misliman jî bela xwe li wa bide. Yanî avan ji wan re bê zilmî. Ev filah û yehûdiyê ku di nav dewleta Îslamê de bin, bila dîsa li ser dînê xwe bin lê ku vergiya xwe bidin. Gelî temaşevana gelo deng tê no? Gelî temaşevana hevalna me dibêjin deng nayê. Gelo deng çawa ye? Deng tê gelî gelî temaşevana deng heye? Tamam. Got deng werê em ê berdewam bikin. Tamam. Hevalekî me digot deng nayê belê. Wextê ku evan filah û yehûdiyê di nav me de vergiya xwe dane dewleta Îslamê, êdî dewleta Îslamê wan muhafaza bike, yê wan bihemênê, wê guhdarê wan bê, ne ji derve ve ku hinek wan bela xwe li wan bidin û ne di hundir ve di misliman bela xwe li wan bidin. Yek werê wan bikujê, heqê wan ji wan bisnênê, bela xwe li wan bidê, wê dewleta Îslamê wê wan ceza bike. Yanî wilo her kes nikare bela xwe li wan bidê. Em ê wan muhafaza bikin. Em ê guhdarê wan bin, heq û hiqûqê wan muhafaza bikin. Ha îdî ev jî heqê wê vergiyê ye. Ev jî Divê her kes li ser dînê xwe ya her kes li ser dînê xwe li ser qanûna xwe çênabê qîma Xwedê nayê erd erda Xwedê ji ser erda Xwedê hera Ji ser erda Xwedê here û temam dînê Xwedê jî qebûl neke. Dikarê? Na. Ji bin azmanê Xwedê derkeve, ava ku Xwedê çêkirî wê avê nevexwe, oksîjena ku Xwedê çêkirî wê oksîjenê wê hilmê nede nastêne û êdî naxwe dînê Xwedê jî qebûl neke. Temam ser çavan. Ê got tu li ser erda Xwedê bî tu mecbûrî qanûna Xwedê qebûl bikî. Tu qebûl neke ê te re were şerkirin, herbkirin. Tu di nav dewletekê de bê. Yaw ana dewletê dinyayê ew jî ne însan ne weke te ne. Belê. Serok û mezinê wan ne însanekî weke te ye. Belê. Çima ew serok û mezinê wê dewletê wetê ku qanûn û anayasake xwe çêkin. Çima got wê anayasayê qebûl nekê dewletê bela xwe li te didê. Te teror îlan dike. Te dikujê te hepis dike. Ê. Ê Xwedê jî wilo ye. Çima ji dewletan re ev heq heye? Lê çima bila ji Rebbê alemê re û heq nebe? Rebbê alemê jî dibê min weşiyandiye vê derê, qanûna min, nîzama min hûn ê qebûl bikin. Vê weqatîlûhum hetta la tekûne fitneh bi wan kafiran re herbê bikin heta ku fitneyî yanî kufr û şirk li ser erdê nemênê we yekûne dînu kulluhu lillahî û dîn bi timamî Yanî qanûn û anayasa û nîzam û sîstem bi timametî bikeve destê Xwedê de. Erê. Belê gelî temaşevana em ê li vir bi dawî bikin. Hûn jî bi xeyra xwe vê weşana zindî bi hevalê xwe re bişênin. Bila hevalê we jî pê xeberdar û agahdar bibin. Bimêne di xeyr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekat ve axiru dawana enil hemdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rebbê alemê.